ترکیا ji firokeyên F-16 jî bêpardimîne. Ji civata Madrîdê ya serekê NATOyê her wekî firokeyên F-16 xistibin Bêrîkê, Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bi şanazî vegeriya Tirkiyeyê. Tevî Erdogan bi dehan rayedarên Tirk piştrast kir ku li civata Madrîdê firokeyên F-16 jî di nav de, wan hemî daxwazên xwe misoger birine serî. Lê du hefteyan bişûn de Kongresa Amerîkayê xewnên Tirkiyeyê beravêtî kirin û firotina F-16 bi carekê re asteng kir. Em ê bidin lê bi şert. Çend rojên dawiyê Kongresa Amerîkayê ji bo budceya 2023 a Pentagonê Qanûna Rêpêdanê ya Berevaniya Niştîmanî nîqaş kir. Hevdemîvan nîqaşan her du senatorên Partiya Demokratîk Frank Polin û Chris Pappas projebiryarek pêşkêşî Kongresê kir. Projebiryara her du senatoran ku dê Qanûna budceya 2023 serrast bike, bi 244 dengan hat erêkirin. Li gor naveroka projebiryarê heke ne di xizmeta ewlehiya Neteweyî Amerîkayê de be, nabe ku firokeyên F-16 ji bo Tirkiyeyê bêne firotin û hinartin. Heke demekê hat firotin jî, nabe ku Tirkiya bi wan firokeyan sînorên esmanî yên Yûnanistanê bin pê bike. Projebiryara her du senatoran rasterast ji Komîteya Karûbarên Derve ya Kongresê û Komîteya Hêzên Çekdar daxwaz dike û bêyî van şertan firotina F-16 neçe serî. Berîniha Serokê Komîteya Karûbarên Derve ya Kongresê Bob Menendez ragihand bû ku ew li dij biryara firotina F-16 bo Tirkiyeyê derketiye. 2019 dema Tirkiyeyê roketên S-400 yên Rûsî kirîn, Amerîkayê ew ji bernameya firokeyên F-35 yên şerker bi derkir. Îro piştî vê projebiryarê werxuyaye ku Tirkiya dê ji firokeyên F-16 jî bêpar bimîne. Li gor te, siyaseta derveya Tirkiyeyê heta kîjan radeyê tehdê li têkiliyên wên bi Amerîkayê re kiriye û têkiliyên Tirkiyeyê yên navdewletî ber bi ku ve diçin.